فرمانگاه گشتی دهوک یا کمیسیون بلند سربخوی هلبجارتن و راپرسی الهرم کردستانه کنگره که روزنامه‌وانی گیرده و تدا بحث نیترین پیشات و پنگاوین کمیسیون کرد وکو آماده کاری با پروس انجام دان هلبجارتن پارلمان کردستانه یا کل برل 30 ایلون افصال بهنه انجام دان. قناغا یکیجی کو تمارکرنا قوانین سیاسیه کو اوا دوی پروسه دا 27 دست بکریه حتی 76 پشتینگه قناغا دیتر دست بکریه او جی قناغا تمارکرنا قوانین سیاسیه آنجی هف پیمانیانه کو قوارک یان دو قواره یان سه قواره خوب بکنه ایک bu hinde ku da ek list bena xore. Piştî wê ya girink ku em hatin bu vedire nûkirna tumara deng derane. Berpirsê fermangeha dihok diyar kir ku karê wan hat qonaxa siyê de ku ew jî vekirina 47 bingehên nûkirina tumara deng deraye. û ev bingehe her ji roja 11 vê mehêta ku 11 meha tabaxa bihêt dikevnet karî da. û divî mawayê da hevwalatî tişên qesta van bingeha bikin ji bo xwe piştrastkirinê ku navê wan tumara dengderan de hatiye û çi şaşî tê danînin. Van bingeha da 5 icraat an jî 5 kirdar 5 ameliyatên encam danê. Ameliyayekê bu hindeye ku xelkek biçit ber xwe te navê xwe ka navê wî dirist e an ne her wasa ya dîtirê ku da navê xwe rast vekir eger hatu çû naveyekî yê xelet bit her wasa ya dîtirê veguhastin e ku heker hatu çû ji bingehekî veguhêste bingehekî yan jî qezayekê bu qezayekê yan jî heta ji parêzgehekê bu parêzgehekê jî tişt ku zêdekirine eger hatu çû naveyekî nehat bit emrê wî gehişt bite jiyê wî gehişt bite 18 saliyê û navê wî nehat bit yan jî ev ê ji xariştên ev ê ji xariştên belgenamet resmî hebin ku rasta yê parêzgeha Duhokê ye dêşê tu yê gavê da navê xwe zêde kir. Her wasa jêbirine heker êkî wefat kir bit. Prosa helbjartinên ev care da komisyonê navê wan hevwalatiyên jiyê wan ser not saliyê da nedanaynet nav tumara dengderan da. û her hevwalatiyekê bi vî rengî eger di jiyanê de mabît pêtiviyê qesta bingehên komisyonê biket da ku careka dî navê xwe vegerîn te nav tumara dengderan û ji mafê dengdanê bêbeher nebît. Kirdareka dîtirê emeliyeka diya zêdekirî ew jî dibêjne îstirca zivrandin. Ev ya mühim e ku rêka kenaletwar ra bigehte hemî xelkê ku ew ê jiyê wî bûye not salî û pê hiltirê nûkevê govêt lîstê tumara dengdera danîne. Navê wî tê danîne. Pêtiviye ew bixwe bixwe seredana bingehek nûkirina tumara dengdera bikiteve û belgenamet xwe gel xwe bibit bu hindê ku da bişên navê wî zêdekin roja dengdanê da bêbahir nebit ji dengdanê. Hêdî hêdî em yê beref helbjartinên Parlemanê Kurdistanê vedçîn. Lewma jî Komîsyona Helbjartinan ya berdewam et kar û berheviyên xwe da ji bo yê çendê ev prosese bi başî pirê vebçî. Amed Birîfkanî, Kanalê Asmaniyê Peya, Duhok.